Silav, ez Danî, koordinatera xizmetê melnavenda herêmiya Saintowna Kaliforniyayê. Heta niha li ser rêbêra bernameya tekekesî divê hûn tevlê dersên perwerdehiyê bibîn. Serê pêşî belkî wisa xuya bike ku rêberê we pirsên zêde şexsî dipirse. Rast e, lêbelê pirtûka xebatî ji bo kesên ku em piştgiriya wan dikin. Bi kerî wê yekê te ku astengdar, armancên xwe yên tekekesî û encamên xwestî baştir fehm bikin. Ev yek de alîkariyê wê bike ku hûn lazimiyê wê baştir fehm bikin. Koordinatera xîzmetê em bibînin ka rêbera IPP'yê de civîneka de çawa alîkariyê wî dike. Slav Isabel, ez vînê ji navenda herêmê digerim. Ez dixwazim civîna IPP-ya Sofya sibe teyit bikim. Yani ev ye girêdayê Sofyayê ye eger sibê ji odeya xwe derket, Wa, qeyew nexweş e. jê xerabtir. Ew hêrs bûye û dixwaze biçe Parîsê û bibe dedektîv. Ya rast, ez nizanim ka çi bûyê hatiye. Xuyayê êdî ew keçikeka xamaya. Qet xeman nexwe. Xwezî te ez di çardesaliyê xwe de bidî tema. Wê demê diyate ça sebir dikir? Dikarim bêjim ku dayika min bi rastî jî milyaketek e. Hey divez biçim, lês bezê ve bibînim. Her wiha, ji Sofya re bêje ku wî nîwsa dibêje, Parîs başerikine û qas xweş e. Li Parîsê çi diqewime? Yek ji kesên ku ez piştgirî dikim, ji dayika xwe re dibêje ku dixwaze biçe Parîsê û bibe PI. Parîs. Ev tevgerek mezin e. Rast e, eşkere ku ew nexwaze biçe Parîsê. Lêdenî, em çi dikin dema kesek tiştekî bixwaze lê em nekarin bicihbînin? Ez dest pê dikim ku bibînim ka çima ev di rêza yekem da dixwazin. Em dizanin ku em nikarin Sofya bişînin Parîsê. Lê heger em bipirsin çima tu dixwazî dûr bikevî. Ez bawerim tu jî bersivên wê şaş bimînî. Wekî mînak min careke piştgirî da kesê ku dixwast biçe Îzlandayê. Yani her gava ku ez bi wî re dipeyivîm, wî digot ku ew dixwaze biçe Îzlandayê. Biçe Îzlandayê. Ji ber ku ez dikarim razim heya ku sar be û ji Îzlandayê sartir çi heye? Ji ber vê yekê hûn dibêjin vî bi rastî nexwast ku biçe Îzlandayê. Wî têne dixwast bi rahetî li apartmana xwe razê. Ev xweş e. Ragihandina daxwaz û hewcedariyan me dikare ji bo kesî dijwar be. Tu çend caran rastiya yekê hatî ku xemgîn xuya dike lê dibêje ku ew baş e? Ji ber vê yekê em rebernamayê IPP'yê wan ji rê dişînin da ku ev karîbîn hin karin dedektîfiyê bikin ber û ku em biçin wê. Ji ber vê yekê bipirsê roja te ya herî xweş çawa bû ya rast ew dikare rê nişanî me bide. Min fêm kir. Ne hergav. Lê carna pirsgirêkên herî tevlihev dikarin bi agahdariya arîgar binê zelalkirin. Bihêlê ez jî ji te bipirsim. Roja te herî xweş çawa bû? Kî ez? Ya rast ez bawer dikim ku derbeskirina wext bi malbat û hevkaran re û alîkariya wan kesan dike ku ez piştgiriyê didim wan. Ji ber vê yekê ji te re giring e ku tu piştgiriyê bide mirovan. Erê, ez bi şeş xwişk û dayikek tenê re mezin bûm. Ez dizanim ku ev çi ye ku mirov xwedan dor helek mezina piştgiriyê lê dîsa jî xwe tenê hîs dike. Te xwe bi tenê hîs kir. Ne bi tenê. Bêtirmîna, nayê bihîstin. Ez di malbata xwe de yê herî biçûk ji ber vê yekê hûn dizanin ez zû fêr bim kengî peyvim û kengî hûş bibim. Ez fêm dikim. û kengî te hîs kir ku te dengê xwe dîtiye? Dema ez ji New Yorkê derketim. Li wir xitmî bû. Gelek kesan ez sûçdar dikirim. Li ku derê ez bibim xwe dixwazim li wir bijîm. Lewma ez çûm Kaliforniyayê û min robîn nas kir. O çûyîna te Kaliforniyayê ji bo te giring bû ji ber ku alîkariya te kir. Tu civakeke ew le peyda bike û cihê xwe di cihanê de bibîne. Erê, tu fêm dikî. û niha ez dixwazim kesên din jî bibin xwe O diyê tu vê. vê yekê çawa dikî? Bi piştgiriya wan. Amuran didem wan da ku ne tenê dengê xwe bibînin, li ji me re bêjin ka ji bo wan çi lazim e. Ez ew qasî nemezin bûm. O eger ew nezanin ka ew çi dixwazin? Paşê tu pirsan dipirsî û kûr dikolî û pirtûka xebatê IPP'ye bikardînî ya ku hatiye dîzankirin ji bo. Tu dizanî denî, dema tu vê dike ez nefretê jî dikim. Çi dikim? Ez guhdarî dikim, û li gor wê tev digerim. Aynî wisa. Tu dizanî tu îro dîsa fikra min guhart. û hirmeta min ji bo te zêdetir bû. Ez jî wek te difikirim. Isabel, vînî. Ez barim çareseriyek heye ji bo pirsgirêka me ya Parîsê. Îro, vinî dît ku di nav rabernamayê IPP'yê de pirtûkeka xebatê heye ji bo kesin ku em piştgiriyê didin wan û ji bo pirsên muhîm lêkolîneka kur û keşifkirin armencan wan hatî çêkirin. Lê ev yek ne tenê meseleya pirsgirînê ye. Divê hûn ji dil guhdarî bikin û li gor bersiwan tev bigerin. Ji bîr neke, plana kes navendî ne ji bo afîrandina belgeya nameyê nû ye, ev ji bo afîrandina jiyanên xweştir e.